Derbareyê mijara penaberên Sûriyeyê ku ji sala 2011 heya niha xelkê Sûriyeyê, welatiyên Sûriyeyê penaber bûyne. Her yek ber bi welatekê ve çûye li ser cîhanê parve bûyne. Zorbeya wan çûyne welatên Erebî, Lubnan û Urdun û beşeka wan li Tirkiyeyê, li welatên Ewropî heye. Beşeka zora wan jî li Herêma Kurdistanê ne. Heya niha çareseriyeka siyasî ya ewle ji bo penaberan dirust nebûye di nava Sûriyeyê de ji bo vê çendê vegerin ser mal û halên xwe. Taybet welatê Urdunê dibêjin îtir karînên me nemayne, şiyanên me nemayne em bikarbîn jiyana penaberan dabîn bikin di nava Urdunê de pîwist e çareseriyeka siyasî jê re bihête kirin bo vê çendê ev penaber hêdî hêdî step by step vegerin nava axa xwe de li wê derê jiyanê derbas bikin. Derbarê vê mijarê mijara vegera penaberan ku mijareke herî giring e di nava Sûriye û derve de min mêvaneke Doktor Munzir Hewarat nivîskar û çavdêrê siyasî li Umana paytexta Urdinê digel me daye. Doktor tu bi xêr bê ji bo Kurdistan 24. Boçî di vê demê de Urdin karînên xwedankirina penaberan nemayne. Hin di wê baweriyê de ne ku Komkara Erebî çareseriyeka siyasî ya ewleh ji bo vegera penaberan dirust biketin. Belê, êvariya we baş, êvariya bînerê Kurdistan 24 baş. Ez pêşwaziyê li vê mêvandariyê dikim. Urdun na mebesta wê ew niye ku ew naxwaze awareyên penaberên Sûriyê li Urdunê hebin lê û ew her tim hewla alîkariya wan dike lê ji ber ku ta niha alîkariyên navdewletî ji bo penaberan gelek kêm bûne û niha 9% derbas nakin ew alîkariyên ku pêşkêşî Urdunê dikin ji bo penaberan bi berawirdkirin gel salên derbasbûyî niha alîkariyên wan gelek kêm bûyne û pêdivî bû her çiqas ku berdewamiyê pê bidin lewma Niha piştevaniya navdewletî ji bo penaberan Sûriyê li Urdunê gelek kêm bûne û girîngîdana wan kêm bûye bi wê dosiyê û em dibînin ku çareseriyeke erebî jî ji bo Sûriyê hatiye rojevê û em dibînin ku gereke niha ji roj li pey roj pêngav bi pêngav ew penaberên Sûriyê bêne vegerandin lê ji bo wê yekê jî me hewcedarî bi alîkariya navdewletî heye û ku li gopîtka Emman jî lihevhatin ser hatiye kirin ku gereke ew penaber bêne vegerandin ji bo ser cih û cihên bav û kalên wan û lîjneyeke erebî jî ji bo wê meremê bête pêkanîn. Lê em ev heta nûke nehatiye cibicîkirin û hejmara penaberên Sûriyê 1,300,000 li Urdunê ne 10% wan tenê li kempan dijîn û Baş e doktor. Lewma ew jî bûye bargiranî ji bo kerta. Doktor di çarçoveyê çaresera erebî ji bo Sûriyeyê Mijara vegera penaberan mijareka giring e yan heya niha hêj nebûye mijareka giring? Ew ta niha jî mijarek giring e û di lihevhatinê jî de hatiye amaje pêdan û tekez ser hatiye kirin û gereke hikûmeta Sûriyê û bi welatên din yên erebî re kar bikin ji bo vegerandina wan penaberan û bi dirêjayî behsa wê yekê hatiye kirin lê ewa ku hatiye kirin heta niha tenê lihevhatin hatiye kirin û nehatiye cîbicîkirin ew lihevhatin tenê Heta niha 50,000 hatine vegerandin navên xwe nivîsandine ji bo ku vegeriyên ji bo welatên xwe. û me em di vê bawerê dê bûn ku ew lihevhatin gelek bi xurttir hatiba cîbicîkirin û bileztir kirin. Keşûhewayê siyasî, keşûhewayê siyasî, aborî, her wiha ewlehî yê Sûriyeyê guncaye ji bo yekê penaber vegerin ser mal û halên xwe? Bihaneya penaberan tenê vegeriyane ew dibêjin em li Urdunê ne û rêxistên navdewletî jî alîkariya me dikin û me karê xwe li Urdunê heye û eger em vegerin ji bo Sûriyê Me çi karê me nîne û çi dahatekê rojane me nîye û me cihê vehewyanê nîye û ew di vê bawerê de ne ku tu kesek alîkariya wan nake û ew ya dî jî ew hin behaneyên din tînne ve ji bo manevê li Urdunê û naxwazin vegerin Sûriyê û tu kesek jî nakare piştevaniyê li wan Bihaneyên wan bike. Ji ber ku çi aliyekê navdewletî nîye ku bêjin em piştevaniya wan dikin ji bo mana wan li Urdunê. Lê ta niha aliyê navdewletî nek ji bo hindê di berûva jî wê yekê jî tu aliyekî piştevaniya wan nekiriye ji bo vegera wan ji bo Sûriyê jî. Kewate tu bi xwe baştir dizanî heqê wan e jî heqekî şer'î ye Penaberan jî ye dema vedigerêtin ser mal û halên xwe, divê tiştek hebîtin ji bo vê çendê jiyanê pê biketin ji bilî rewşa siyasî yanî rewşa ewlehî, rewşa aborî. Kewate pêngavên destpêkî yên bilez çi ne ji bo vê çendê çareseriya erebî di nava Sûriyeyê de bihavêjîtin, beriya penaberan vegerênîtin, vî keşûhewayê amade biketin, ferahim biketin. Pirsgirêk di vê de ye ku hikûmeta Sûriyê û rejîma Dîmeşqê ew ew pirsgirêka penaberan weke arîşeke erebî nabînin. Û wan kiriye karteka navdewletî ji bo yek alîkirina hin pirsên siyasî di pêşerojê de û ez eger bêjim rewşa Sûriyê li hev e û guncaye ji bo vegeriyana wan ez nekarim vê wê wê axiftinê bi sedê sed bikim û gerek sindoqek hat û ku behs jî jê hatiye kirin û pêşniyaza aliyên erebî ye ku sindoqek ji penaberan re were diyarîkirin ji bo ku alîkariya wan bête kirin piştî vegeriyana wan ji bo ser cih û cihên bav û kalên xwe ku bikarin alîkariya wan bikin ta dest bi jiyana xwe bikin lê ew Sûriyê dixwaze ewê kartê weke karteke siyasî li ser astê navdewletî bikar bîne û bi pirsgirêkeke kêşeya erebî nabîne. Dest xweş Doktor Munzir Hewarat nivîskar û çavdêrê siyasî li Umman a Urdunê digel me bû gelek spas her hebin.